Ji bo çapemenî û raya giştî, ji 8ê Kanûna 2024 an ve dewleta Tirkiyê ya dagirker û komên çete yên girêdayî wê êrîşên xwe yên li ser herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî zêde kirine. Di demeke ku hemû cîhan li ser avakirina sîstemeke nû ya Sûriyê ku hemû pêkhate tê de werin temsîlkirin nîqaş dikin de, çapemeniya azad hewl dide vê rastiyê ji raya giştî re ragihîne. Hevrêyên me yên rojnamevan ji bo pêkanîna vê erka xwe ya exlaqî û dîrokî li hemû eniyên ku êrîş lê hene bê dudilî kar dimeşînin êrîşên dagirkeriyê yên dewleta Tirkiyê ji gel û raya giştî ya cîhanê re radigihandin. Dewleta Tirkiyê bi van êrîşên xwe tevahî nirxên civakî ya me hedef digire. Her wiha ragihandina ku rastiya wan eşkere dike jî xistiye pêşiya êrîşên xwe. Li gorî hemû peymanên navneteweyî mafê rojnamevanan ê şopandina şer û pevçûnan heye û divê neyên hedefgirtin. Lê dewleta Tirkiyê li hemberî çapemeniya azad şerekî hovane dimeşîne. Wekî eniyeke bi bandor a têkoşînê, çapemeniya azad di rêwîtiya xwe ya heqîqet û eşkerekirina rastiyan de berdêlên giranbuha dane. Herî dawiyê di encama êrîşeke hovane ya dewleta Tirk a dagirker de du hevalên me yên rojnamevan şehîd bûn. Di vê êrîşa nemerdane de hevalên me yên rojnamevan Nazim Deştan û nûçegihana Ajansa Nûçeyan a Hawar ANHA Cîhan Bîlgîn şehîd bûn. Her du hevalên me ji roja destpêkê ya êrîşên ku li ser bendava Tişrîn û Pira Qereqozaxê tên domankirin, berxwedaniya li herêmê dişopandin. Roja 19 Kanûna 2024 an jî dema karê xwe yê rojnamevantiyê dimeşandin, saet di 15 û 20 deqan de li ser riya bendava Tişrîn û bajarokê Sirrînê de wesayîta wan ji aliyê balafireke bê mirov û bi çek a dewleta Tirkiyê ve hat bombebarankirin. Li encama êrîşê de her du hevalên me şehîd bûn, ajokarê wesayîtê Ezîz Hec Bozan jî birîndar bû. Hevala me Cîhan Bîlgîn ji sala 2017 ve li Rojavayê Kurdistanê rojnamevaniyê dike. Heval Cîhan Bîlgîn di malbateke welatparêz a bedeldayî de mezin bûye. Ji bo ku berxwedan û şoreşa Rojava ji raya giştî re ragihîne, wekî rojnamevaneke wêrek di eniya herî pêş ya çapemeniya azad de cih girt. Bi pênûs û kamîreya xwe her tim bû zimanê şoreşa gelan û şoreşa jinan. Cîhan Bîlgîn 8 salan di ANHAyê de wekî nûçegihan xebat kir. Di pêvajoya avakirina şoreşa Rojava de wekî rojnamevanekê 8 salên tijî têkoşîn derbas kirin. Di demên ku êrîşên dewleta Tirkiyê li ser Rojava dijwar dibûn, ji bo ku rastiyan bi awayekî herî baş ragihîne, her dim li eniya herî pêş bû. Dîsa di pêvajoya avakirina pergala xweseriya demokratîk a li herêmê wekî jineke lêgerînvana azadiyê bi nûçe, dosya û hevpeyvînên xwe şoreşa Rojava ku şoreşa jinê ye ji raya giştî re radigihand. Di rêwîtiya domdar a çapemeniya azad de wekî şopdara kevneşopiya Gurbetli Ersoz, Gulistan Tara, Seyîd Evran, Dilîşan Îbiş û bi sedan şehîdên ragihandinê bi awayekî bi azweriyeke mezin şoreşa Rojava ji raya giştî ya Kurdistanê û cîhanê re radigihand. Cîhan Bîlgîn bi qasî pisporiya xwe ya rojnamevaniyê bi rûkenî û bi hevaltiya xwe jî kesayeteke mînak bû. Têkoşer û rojnamevan Nazim Deştan li navçeya Gihadîn a bajarê Agiriyê ya Bakurê Kurdistanê hatiye dinê. Di malbateke welatparêz de mezin bûye. Bi vê zanebûna neteweyî di temenekî ciwan de, di eniya ragihandinê de dibe lêgerînvan û têkoşerê azadiyê. Sala 2014 di pêvajoyeke ku êrîşên DAIŞê li ser Rojava dest pê kirin, derbasî Rojava bû. Destpêkê li Efrînê, piştre jî li Kobanê berxwedana dîrokî şopand û ji cîhanê re ragihand. Di pêvajoya berxwedana Rêveberiya Xweser a li Bakurê Kurdistanê de derbasî navçeya Silopiyaya ya Şirnexê bû û erka rojnamevantiyê li wir domand. Lê dewleta Tirk ji ber karê wî yê rojnamevantiyê derbarê wî de lêpirsîn da destpêkirin. Tevî zextan jî hevalê me Nazim dest ji karê rojnamevaniyê berneda û sala 2016 careke din derbasî Rojavayê Kurdistanê bû. Di salên dirêj yên têkoşîna rojnamevaniyê de li Efrîn, Kobanê, Reqa, Girê Spî, Şengal û Başûrê Kurdistanê erka rojnamevaniyê bi layiqî pêk anî. Herî dawiyê jî berxwedana bendava Tişrîn ya li dijî êrîşên dagirkeriyê şopand. Hevalê me Nazim bi kesayeta xwe ya dilnizm, kedkar û bîrewer di eniya herî pêş ya çapemeniya azad de cih girt. Li her cihekî ku têkoşîna dijwar lê hebû, hevrêyên me Nazim Deştan bi kamîre û pênûsa xwe li wir bû. Wekî şopdarekî Xelîl Dağ bi pênûs û kamîreya xwe bûye zimanê heqîqetê. Wekî rojnamevanekî wêrek di rêwîtiya dijwar û demdirêj a çapemeniya azad de ji bo gelek sazî û dezgehên çapemeniya azad xebat meşandine. Em vê êrîşa hovane ya li hemberî her du hevalên me yên rojnamevan bi tundî şermezar dikin. Wekî şopdarên heqîqetê em ê bi biryardariyeke mezin riya wan bişopînin, pênûs û kamîreyan wan li erdê nehêlin. Em bang li hemû rojnamevanan dikin ku bibin alîgirên rastiyê û bibin şopdarên çapemeniya azad ku îro di oxira wê de Nazim Deştan û Cîhan Bîlgîn şehîd bûn. Her wiha em bang li sazî û rêxistinên rojnamevanan dikin, dîsa saziyên mafên mirovan ên navneteweyî dikin ku li hemberî vê hovîtiyê dengê xwe bilind bikin. Wekî çapemeniya azad em soz û biryardariya xwe ya mezinkirina têkoşîna hevrê Nazim Deştan, Cîhan Bîlgîn û hemû şahîdên ragihandinê nû dikin. Bijî berxwedan û têkoşîna çapemeniya azad, şehîd namirin, yekîtiya ragihandina azad, yekîtiya ragihandina jin.